Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta ku şev û roj dewam bikin. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa rojiya Remezanê bikin. Ka rojî li kê wacib a û ferzê rojiyê çi ne û rojî bi çi tê şikandin em ê behsa wê bikin. Şertê wacibûna rojiyê sê tişt in. Yek jê gerek misilman bê, yek jê gerek balix bê, yek jê jî gerek aqil bê. Yanî heta rojî li însanekî ferz bibê gerek hem misilman bê, hem aqil bê û hem jî balix bê. Û gerek quweta însanî li ser rojîgirtinê jî hebê. Însanekî misilman a, Balixa, aqila, lê berê quweta wî li ser rojîgirtinê tune ya, ev însan rojîgirtin li ser ne ferz a, fidye li ser ferz a. Gelê misilmana ferzê rojiyê jî çar tişt in. Yanî heta ku rojiya miho meqbûl bê, çar tişt gerek miho wa pêk bênê. Yek jê niyet e. Gerek min hûn niyeta xwe bênî. Çimku emel li gorî niyetê ne. Niyeta rojiya Remezanê gerek bi şev bê. Yanî piştî ku mexribê azan da, ro çû ava, heta berî şeveq lê dê, di wê arayê de gerek min hûn niyeta xwe bênî. Rojiya qeza jî gerek niyeta wê êvarî bê, rojiya kefaret û nezir jî gerek niyeta wê êvarî bê. Lê rojiya sunet berî nîvro jî miho karê niyeta xwe lê bênê bi şertê ku tiştekî rojî pê şikehayî miho nekirbê. Yanî miho xwarin nexwarbê, miho av nevexwarbê. Niyeta Rojiya Remezanê wiha ye, Yê bêjê min niyeta rojiya Remezanê. Gotina ferzê ne lazim e. Yanî en hindik wiha bêjê niyeta wî çêdibê, Min niyeta rojiya Remezanê. Ema ekmelê niyetê wiha ye, Min niyeta siba rojî digirim Şpêl edaa ferza Remezana îsal va ji Xuda re. Min niyeta siba rojî digirim, rojiya ferza Remezana îsal eda dikim ji Xuda re. Rojiya qeza yê niyeta wê wiha ênî. Min niyeta siba rojî digirim, şpêl qezaa ferza Remezanê va. Rojiya kefaret yê niyeta wê wiha ênê, Min niyeta siba rojî digirim rojiya kefaret. Rojiya nezir yê niyeta wê wiha ênê, Min niyeta siba rojî digirim rojiya nezir. Rojiya sunet niyeta wê wiha ye, Min niyeta erojî digirim. Ekmelê wê ku sunetê û navê heyvê jî pê bêxî. Mesela bêjê min niyeta siba rojî digirim rojiya suneta heyva şewalê. Gelê misilmana însanekî ku di wan wextê rojîgirtin suneta wextê ku qeza bigirê Yê sadece niyeta xwe li qezayê ênê, sunetê pê nayêxê, lê xêra sunetê jê re hasil dibê. Mesela, di heyva şewalê de rojîgirtin şeş roj sunet in. Însanekî ku qezayê wa hebin, di heyva şewalê de. Wextê ku qezayê xwe bigirin yê sadece niyetê li qeza ênin, niyeta sunetê pê naêxin û xêra sunetê jê re hasil dibê. Gelê misilmana me got rojiya Remezanê niyeta wê gerek êvarî bê û gerek her şev niyeta xwe bênê. Eger ku însanekî niyet neanî yan jî ji bîr kir lê bi şev hinek xwarin xwar yan hinek av vexwar yan xwe ji xwarin û vexwarinê dûr kir ji tirsa ku hê şeveq lê bidê, eger ku di dilê wî însanî de ferza rojiya Remezanê derbas bûbê ew jê re dibê niyet. Niyet bi dila gotina bi dev sunet a. Yanî ku di dilê însanî de derbas bû ku ez ê siba rojiya ferza Remezanê eda kim, ev niyeta wî temam a. Me got ferzê rojiyê çar in yek jê niyet a, ya di du a Xwe vegerê, xwe vegirê ji xwarinê û vexwarinê. Yanî xwarin nexwê û avê nevexwê, ya siya cinsel îlîşkiyê nekê û ya çara xweşqestîka neverişênê. Evana ferzê rojiyê ne. Wextê ku însanekî piştî ku şeveq lê da û xwarin bixwê, yan avê vexwê, yan cinsel îlîşkiyê bikê, yan xweşqestîka verişênê, rojiya vî însanî ne meqbûl a, rojiya wî bi kêr nayê. Gelê misilmana rojî bi dih tişta tê şikandin. Însanekî niyeta xwe rojiyê anî, van her dih tişta yek ji wa bikê, rojiya wî dişkehê. Ma wesala amden îlel cewfî we ra'sî. Tiştê ku ji qestîka bigihê nava wî yan jî bikevê nava serê wî de rojiya wî pê dişkihê. Mesela em bêjin di devê wî re tiştek kete nava wî de yan di guhê wî re tiştek kete nava wî de, yan pozê wî re tiştek kete nava wî de, yan di meqeeda wî re, cihê tahareta wî re tiştek kete nava wî de, welew tiştekî biçûçik jî bê weke li pa kunciyê jî bê, rojiya wî însanî dişkihê. Ema toza dirê de yan toza arvan rojî pê naşkihê. Ema duwê çixarê, însanekî ku çixarê vexwê, ew du herê nava wî, rojiya wî însanî pê dişkihê. Û însanekî xwarinê têxê devê xwe de ji bona ku tama wî fêhm bike û peyre wê xwarinê tavêjê, dîsî rojî pê naşkihê çunku ne es ne cuse ya. Gelê misilmana însanekî bi rojî wextê ku destilmêj digirê, wextê avê li devê xwe werdê yan avê li pozê xwe werdê, eger ku zêde mubalexe nekirbê û hinek çû xwarê bê hemdî wî rojî naşkihê. Lê belê wextê ku ji bona destilmêjê jî av li devê xwe werda û zêde xelxele kir, yanî wilo aşîrî av li devê xwe werda yan li pozê xwe pozê xwe werda û zêde kişande banî û av çû serê wî rojî dişkihê. Yan ji bona hînkayiyê av li devê xwe werda û çû xwarê, yan jî xwe di avê de noq kir, xwe êxista hewiz de û av çû di pozê wî re yan devê wî re av kete nava wî de, rojî pê dişkehî. Gelê misilmana însanekî. Nizanîbû go îbrojî ye. Xwe ji bîr kir go îbrojî ya, xwarin xwar yan av vexwar rojiya vî însanî naşkehî. Çi rojiya ferz bê û çi rojiya sunet bê û çi rojiya kefaret bê û çi rojiya nezir bê. Gelê misilmana bi qurtandina tifê rojî naşkehê. Mesela tifa wî çêbû û daqurpand rojiya wî pê naşkehê. Belxem pê re çêbû, karîbû wê belxemê bavêjê û neavêt daqurpand rojiya wî dişkehê. Lê belxem pê re çêbû, nikarîbû wê belxemê bavêjê, rojî hingî naşkehê. Yan jî mesela xwarin piştî ku xwarin xwar, Hinek xwarin di ber dinanê wî de ma û nikarîbû bavêjê bê hemdî wî bi tifê re çû xwar, rojiya wî dîsa naşkehê. Ji bona tedawiyê însanekî ku fitîla qulanmîş bike, rojî girtin pê dişkehê. Însanekî ji qestîka xwe vereşênê rojiya wî dişkehê. Însanekî cinsel îlîşkiyê bike rojiya wî dişkehê. Însanekî ku meniyê ji xwe bênê rojiya wî dişkehê. Pîrek wextê ku kete heydê de rojiya wê dişkehê. Pîrek wextê ku welidî kete çêl de rojiya wê dişkehê. Însan ku dîn bibê rojiya wî dişkehê. Însan neûzûbille ku ji dîn derkevê rojiya wa dişkehê. Ema serxweşî û bêhişî rojî bi wan naşkehê ila ku ji şeveqê heta mexrebê dewam bikin. Yanî ew bêhişî û ew serxweşî ji şeveqê heta mexrebê wextê dewam bikin hingî rojî dişkehê. Eger ku lehzeke tenê werne hişê xwe rojiya wa naşkehê. Gelê misilmana însanê ku rojî digirê sê tişt ji wa re sunet in. Wextê ku ro çû ava zûka bifitirin sunet a. Û sehora xwe bi derengî bixwin ew jî sunet a û terka xeberdanê bê fayde bikin ew jî sunet a. Rojîgirtina 5 roja heram a. Îda Remezanê û Îda Qurbanê rojîgirtin heram a û her sê rojê piştî Îda Qurbanê jî rojîgirtin heram a. Gelê misilmana însanekî di meha Remezanê de cinsel îlîşkî kir, rojiya wî dişkehê, hem gerek rojiya xwe qeza kê û hem jî kefaret bidê. Kefaretê wê çi ya? Azadkirina kolekî misilman e. Eger ku kolê misilman nebê yan jî nikaribê wî azad bike, yê di meha li pey hev arayê nadiyê de yê rojî girê. Eger quweta wî nîne ku di meha li ser hevdû jî rojî bigirê, yê xwarinê dê 60 feqîrî, ji her feqîrekî re kulmek genim. Gelê misilmana ew kesê ku wefat kir û rojiya Remezanê di stûyê wî de heya, di bedêla wî de ji bedêla her rojekê yê kulmek genim bidin. Eger ku sal sere derbas bûbê, mesela hem rojî lê çûwa û salek derbas bû hê rojî negirtiya û wefat kir, yê du kulma bidin ji bedêla her rojekê. Kulmek genim ji bedêla ku rojî lê çûwa, kulmek jî ji bedêla ku salek sere derbas bûwa. Çend sal derbas bûbin ji bedêla her salekê yê kulmek. genim bidê. Rojiya ku li miriya çûwa, mesela însanek mir û rojî di stûyê wî de heya, eqrebayê wî karin di bedêla wî de rojî bigirin. Û hineka gotiya însanekî ku mir li mêj jî di stûyê wî de heya, karin di bedêla wî de li mêj jî bikin û karin di bedêla wî de kulmek genim bidin, ji bedêla her ferzek li mêj yê kulmek genim bidin. Gelê misilmana însanê yextiyar eger ku quweta wî li ser rojîgirtinê tune bê yê ji bedêla her rojekê yê fidyekê bidê. Mesela em bêjin yextiyara nikarê rojî bigirê di bedêla her rojekê de yê kulmek genim bidê feqîra. Ev fidya di ewilê rojiyê de jî karê bidê ser hevdû û karê di sona rojiyê de jî bidê. Gelî misilmana pîreka ku li halek ya yan pîreka ku zarokê şîr didê eger ku li ser nefsa xwe bitirsihin karin bifitirin û yê sadece rojiya xwe qeza kin. Eger ku li ser zaroka xwe ditirsihin yê fitirin û yê hem rojiya xwe qeza kin peyra û hem jî yê kefaret din ji bedêla her rojekê kulmek genim. Însanê nexweş, însanê ku musafir a, sefera wa dirêj a û sefera wa ne ya heram a. Yanî sefera helal a, yê yê fitir in û pey ra rojiya xwe qeza kin. Evanê musafir kengî karin rojiya bifitirin? Eger ku beriya şeveqê birê ketibin. Mesela êvarî niyeta xwe aniya lê berî ku şeveq lê bidê birê çûwa karê bifitirê. Ema êvarî niyeta xwe aniya û piştî ku şeveqê lê daya û ji nûka birê ket bû misafir ev însan nikarê bifitirê. Illa wextê ku îziyeteke zêde bibînê li ser bedena xwe bitirsihî ew hingî ji mecbûrî karê bifitirê. Evana tiştê rojiyê bûn. Yanî mesela rojî girtin mesela bi uzrê însanekî heya û rojiya xwe negirt di meha Remezanê de. Çi wextî musaîd bibê karê rojiya xwe bigirê ne lazim e ecele bikê. Ema bê uzr yanî tu uzrê wî nebû û meha Remezanê rojî negirt ev însan gerek zûka rojiya xwe qeza bikê. Wextê ku bi derengî bêxê gunehkar dibê. Gelê misilmana rojî girtin emrê Xuda ya, bê çawa li mêj ferz a, rojî girtin jî ferz a û rojî girtin sihetê çê dikê û rojî girtin Xuda Ezewecella ji miho razî dikê, xêra rojiyê gelekî zehf a, Xuda Ezewecella gotiya ez ê mukafatê rojiyê bidim. Çunku Xuda Ezze we Celle gotiya, Emelê însanî qatqat a, xêrek bi deh xêra ya heta hefsedî illa rojî. Xêra wê Xuda belî nekiriya, gotiye ji bona min însan terka xwarina xwe dike, terka vexwarina xwe dike, mukafatê wê ez ê bidim. Xuda Ezze we Celle me bigerênê ji wan însanê ku emrê Xuda bi cih tênin û rojiya xwe ferza Remezanê bi heqî digirin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.